Sê keçên bûyne êk û bi hêza xwe aşekê tehînê danaye û rojane 300 bo 400 kîloyên tehîna xwemalî berhem tînin. Her ew xwe jî li ser bazaran da dabeş dikin. Bi dilxweşî û berhemekî baş ewana beşdarî di êkem fîstevala tehîna Amêdiyê da kirîne û bi vê rêkê berhemên xwe nîşa amadebûyan den. Em afret li şûl dikin, em her sê afret ser vî tehînê şûl dikin û em xwe vî karî dikin. Em afret xwe û kunciya me kunciya menteqê ye. Belê ku wek afret cara ewil e ketiye yanî di Amêdiyê de vî karî biketin. Karekî gelek qurs e bes me ya xwe havêtiye. Va fîstevala gelek baş bû ku em berhemên xwe nîşa xelkî bideyn û wekî em afret em vî karî dikin, vî şûlî dikin, em tehînê çê dikin û dirist dikin û em tewzî'ê jî dikin. Êkem fîstevala tehîna Amêdiyê û berhemên xwemalî li Sîlavê hate rêkxistin. 29 aşên xwemaliyên kevnar beşdarî tê de kirîne. Di gel de jî beşekê baş ji berhemên diyên cotyarên deverê hatine nîşandan ku bi vê rêkê kar ji bo dîtina bazarî ji bo saxkirina berhemên wan tête kirin. Dum fîstevala tehînê ye bes nek tenê kargehên tehînê. Ew kargehên tehînê di vê fîstevalê de beşdar bûn 29 kargehên ku li sînorê qeza Amêdiyê hemiyê heyne. Her wisa çendîn berhemên diyê nav xwe ji hinarê bigire ji mirabba cûre û cûr bigire ya sêvê bigire ya bîhê û gelek karên destiyên dî ev ê xelkî ve têne dirustkirin ku hemî ev karê li vêrê hatiye nîşandan hemî karê qeza Amêdiyê ye. El sînorê qeza Amêdiyê salane zêdetirî 800 donemên erdî bi kunciyan tête çandin û salane nêzîkî 3000 tanên tehînê ethêne berhem înan ku beşekê baş jê ethête hinardekirin her wisa ev ê dî jî et nav xwe de tête firotin. Et rojek ya fîstevala tehîna Amêdiyê pêşwaziyeka germ ji layê welatiyan ve lê hate kirin ku renge ve bibîte destpêk û handerek baş ji bo ku salên bihêtin fîstevalên mezintirên taybet bi tehîna Amêdiyê û berhemên xwemalî yên vê deverê bihêne rêkxistin. Mesar Milî Kurdistan 24 Amêdiyê.